Di bin dirûşmeya pîşesaziya me nasnameya me ye û afirîneriya hêza me ye, Odeya Pîşesaziyê Kantona Reqayê kongra xwe ya duyemîn li dar xist. Bi dehan nûnerên Odeya Pîşesaziyê, Konfederaliya Rêxistinên Civaka Demokratîk, Yekîtiya Esnafan û nûnerên Rêveberiya Xweser a Kantona Reqayê beşdarî kongreyê bûn. Di kongreyê de rewşa siyasî hat nirxandin û perspektîfên Rêber Abdullah Ocalan li ser dîrok û dîroka pîşesaziyê û aboriya civakî hat xwendin. Piştre rapora rewşa rêxistinî ya Odeya Pîşesaziyê hat xwendin û nîqaş li ser çêbûn, her wiha rêziknameya Yekîtiya Pîşesaziyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî hat xwendin. Kongir bi hilbijartina hevserokên Odeya Pîşesaziyê bi dawî bû. Mehamê me êwe ku Xurfê Sîna em tenzîma civakê tevayî dikin tiştê ku girêdayî Xurfê Sînayî li bakurê Sûrî em xwe digihênin her sînayî li kur hebe em dengê wan nake wan dimesilênin miqabilî rêveberiya xweser û kîja sazî bê Pirsgirêkê wan a ke hebin em vê civakê tevî dinezimênin dim heykeliyê weke karê meclisê dibê. Ew meclis kar û şopandina meşakilê sînaî ye û herafîna li bajara teva dibê. Bin siya Tevgera Civaka Demokrat Tevdemê de.